سلاف حتى تبیرا من پەروەردەیە کوردی دەرسین کوردی دبستانên کوردی mafê zimanê zikmakî û her wekê din di rojeva Kurdayê de ye. Ji bo vê yekê gelek caran xwepêşandan tên çêkirin, kampanya têne birêvebirin, imze têne berhevkirin, konferans têne çêkirin, hevdîtinê dîplomatîk têne kirin û her wekê din. Lê belê li Almanyaya ku nêzîka 3 milyon Kurd lê dijîn rewşa dersên Kurdî çawa ye? Gelo bi awayekê resmî dersên Kurdî li dibistanan hene? Em dest pê dikin. Almanya ji hêla birêvebirinê ve federal e. Ji 16 eyaletan pêktê, kar û barê ders, dibistan û perwerdê girêdayî wezaretên perwerdê yên eyaletan e. Li heft eyaletên Almanyayê bi awayekê fermî li dibistanan dersên Kurdî têne dayîn. Dîroka vê jî ji mêj ve dest pê kiriye, salê notan ve ne niha. Li hinek eyaletan ev dersên Kurdî di çarçeveya dersa zimanê zikmakî de tê dayîn û li hinekan jî di çerçeveya zimanê biyanî de dersên Kurdî tê dayîn. Eyaleta ku ewilî dest bi dersên Kurdî kirî salê notan de Bremen. Herî dawî jî îsal di meha Sibatê de eyaleta Zerlandê dest bi dersê Kurdî kir. Em destpêkê hejmarên ku me ji wezaretên ku niha li eyaletên wa dersên Kurdî heyestandine ez ê wan ji we re bêjim û dûvre rewşê hinekî bi Kurdî şîrove bikin. Li eyaleta Bremenê di sala 1993 de perwerde yan jî dersên Kurdî dest pê kir. Halê hazir du mamoste vî karî li vê eyaletê dikin. Li heşt dibistanan dersên Kurdî têne dayîn. Her heşt dibistan jî dibistanên seretayî ne û bi giştî 187 zarok niha beşdarî va dersan dibin. Divên vê jî bibêjin ji ber ku Bremen eyaleta ewilî bû ku haziriyên mezin ji bo dersên Kurdî hate kirin, bingehek hate çêkirin, înfrastruktûra wê hate çêkirin, mamosteyên wî wextî ku cih girti bûn gelek ket dabûn, bandora wan ser wan eyaletên piştî wê jî dest pê kir, piştî Bremenê dest pê kir çêbû û herdem divê mirov keda wan bibîr bîne. Nordrhein-Westfalen ku eyaleta herî gelek Kurd lê dijîn ji sala 1998 ve bi awayekê fermî dersên Kurdî li dibistanan dide. Rewşa niha ya vê eyaletê jî ev e. Ji sinfê yekê heta dihê yanî ji pola yekê heta dihê li 68 dibistanan 18 mamoste dersên Kurdî didin. Bi giştî 742 xwendekar di vê demsala xwendinê de beşdarî dersên Kurdî dibin. Niedersachsen jî ku eyaleteke ji sala 2006 ve dersa Kurdî didê di serdema dibistaniya derbasbûyî de yanî ya 2003-2004 de bi giştî 4 mamosteyan dersên Kurdî dan li 13 dibistanên seretayî û 338 xwendekar jî beşdar bûn. Hejmareya vê demsalê ev ya demsala derbasbî bû perwerde hê tê dayîn, dersên Kurdî hê têne dayîn, wisa dewam dike wekeberê. Lê belê li ber destê wezaretê hejmarên aktûel nebûniye vê demsalê ji wê yekê min behsa yên demsala derbasbûyî kir. Lê belê bi ehtimaleke mezin guhartineke em bêjin çend zarok kêm zêde guhartineke mezin têde çênebûye. Rheinland-Pfalz jî eyaleteke diye ku dersên Kurdî lê tê dayîn. Li eyaleta Rheinland-Pfalzê ji 2015 ve dersên Kurdî têne dayîn. Li wir halê hazir hem dersên bi soranî hene hem jî yên bi kurmancî. Bi giştî niha li hev dibistanan dersên Kurdî tê dayîn. 143 zarok beşdarî dersa dibin û 2 mamoste karê mamostetiyê yên Kurdî dikin.
ji bo kurmancî mamosteyek peywerdar e ew li 6 dibistanan dersê didê 85 xwendekaran. Ji bo soranî jî yek mamoste peywerdar e li dibistanekî dersê didê 58 xwendekaran. Eyaleteke dî jî ya dersa Kurdî didê Brandenburg e. Brandenburg ji sala 2018 ve dersên Kurdî li dibistanan bi awayekî fermî dide. Demsala derbasbûyî ya dibistanê ya 2023-24 de li du dibistanan bi giştî 27 zarok beşdarî dersan dibûn û yek mamoste peywerdar bû. Ev jî hejmarên demsala xwandinê ya derbasbûyî ye neya vê ye ji ber ku di destê Wezareta Perwerdê ya Brandenburgê de hejmarên niha yê aktûel nebûn. Ji wê yekê hejmarên sala derbasbûyî yan jî demsala xwandinê yan derbasbûyî kirine di xizmetê de. Eyaleteke dî jî ku dersê didê, dersa Kurdî didê Berlîn e. Berlîn ji 2020 ve dest pê kiriye. Yek mamoste hem ji bo kurmancî hem ji bo zazakî peywir standiye. Ders li 4 dibistanan e 56 xwendekar beşdar dibin. Eyaleta herî nû dest bi dersên Kurdî kiriye Zalanda. Eyaleta herî piçûk ya Almanyayê Zaland. Zalandê di demsala xwandinê di demsala xwandinê ya îsal de dest bi dersa Kurdî kir. Di sibatê de yanî di beşa duê ya demsala xwandinê de dest pê kir. Di sibata de îsal de dest bi dersên Kurdî kir. Bi giştî li 3 dibistanên seretayî û li lîseyekî dersa Kurdîn hatê dayîn. 58 şagird beşdar dibin û 2 mamoste jî vê peywirê bicihitînin mamostetiya zimanê Kurdî dikin li dibistanên vê eyaletê. Hamburg. Ez mamesekinî 000. Çima? Betaybetî ez behsa Hamburgê dikim û behsa van sifra dikim. Hamburg nimûneyeke gelekî balkêş e ji bo min herdem. Yek ji eyaletên destpêkê bû ku piştî Brêmenê dest bi dersên Kurdî kir Hamburgê. û destpêkê çûyîn eleqeya zarokên Kurdan gelek bû, di nava demê de gelekî ket. Mesela di demsala xwendinê ya 2001 û 2002 de li 5 dibistanên vê eyaletê 150 zarok diçûne dersên Kurdî. Her wiha 2007-2008 demsala xwendinê ya 2007 û 2008 de jî ji ber nebûna eleqeyê tenê li dibistanekî ders dihate dayîn û di van salê derbasbûyî de jî ji ber ku eleqe nebû dersên Kurdî li Hamburgê betal bûn. Ev yek eslinde Hamburg piçekî neynika nêzîkbûn, daxwaza dersên Kurdî ya Kurdan ya Almanyayê nîşan didê. Ew hejmarê gavadên min gotî jî yên eyaleta. Bi 100,000 Kurd li wan eyaleta dijîn. Hejmar gavadî we bihîst. Ez werim hejmarên giştî. Gero bi giştî çend zarok diçin van dersan. Em niha derbasî giştiyê dibin. Bi giştî ji 16 eyaletan li 7 eyaletan dersa Kurdî bi awayekî fermî, bi awayekî resmî tê dayîn. 2600 zarok diçin van dersan. Li 106 dibistanan ev ders têne dayîn û bi hevdûra sih yanî sî mamoste dersên Kurdî didin. Maaşê wa jî ji bûçeya Wezaretên Perwerda yên wa eyaletan tê terxan kirin. Ev li ser mesela îstatîstîka, li ser mesela hejmarên ku niha hene. Lê belê eger em mantiq vefikirin. Li Almanyayê nêzîkî 3 milyon Kurd dijîn, tenê 2600 zarok diçin dersên Kurdî.
قالوا اف هجمار نهندك هجمار قالكي هندك سوج يكي قالوا ديوباف ان سازين كردان اف در جهه مناقشه راستي اف يقول المانيا درفت هي كو زاروكين كردان بكردي زماني كردي درسي ببينن درسا بجارتي ببينن او درفت هي لي بلي وكا جالك تشتين ما كردن ألمانيا سازين كردن ألمانيا جبري و بريوال وليتا جبو وليت جبو درسين كردي لوليت الفيدي كامبانيا دمشينن لي درفت فيدي هي في درفت الفيدي بكارناينن أبحث عائلتين بحثي كري آلية كي مسألة لبالي عائلتين ماين أو نه عائلتين دن جرو درفتا درسين كردي هبه نينا أو جهة ريهنا ريبازهنا هكا وزارت قبول نكيجي اگر لدبستانه كي ده حتى 15 زاروك ده همان صنفان ده يه به همان زماني بآخبن هبن زماني واي زكناكي يك بي ما في واهية كو سري لدائرين پرورده و دبستانان بدن و دائره جي ريكاكي ريبازاكي دبيني كو مامۆستایان جوارە پەیدا بکە یانجی ببێ ئاریکار و مامۆستاوەرن پەیداکردن و مەعاشی وانجی لەسەرخوا دەگرن ڕێ هەنە ڕێباز هەنە لێ ڕاستی ئەوە دوی ئالیدا کوردن ئەڵمانیای گەلێکی قەلسن و بێ عەلاقەتیە ji بۆ دەرسێن کوردیین بان هەفت عایلەتا ژی لە بان هەر هەفت عایلەتان ژی نیشان دەدێک و عەلاقە مخابن زێدە زێدە کێمە حتى جارك يدن بميننت نابا خوشيدا